Di dema Dawîda gelek amajeyên zelal derbarê nêzîkbûna ji navbera rejîma Sûriyê hatine holê û bi taybetî ji aliyê Rûsyayê ve gelek nameyên zelal di vê derbarê de hatine ragihandin. Tekezbûna Rûsya li ser ku gelê Sûriyê Beşar el-Esed naxwazin. Neserkeftina Rûsyayê di çaksaziyê de derbarê artêşa rejîma Sûriyê. Tekezbûna Rûsya li ser durûstkirina guhartinê di serê rejîma Sûriyê de. Rejîma Sûriyê bûye bargiranî li ser Rûsya. Bikaranîna berdewamiya Rûsya ji vî re ji bû parastina rejîma Sûriyê 12 cara. Esma el-Esed erkê Rûsya di Sûriyê de zehmet dike. Rûsya Beşar el-Esed bû Moskow bi balafereke leşkerî veguhest. Pêşwazîkirina Rûsya ji Beşar el-Esed re weke fermanberekî asayî bû. Beşar el-Esed berê Rûsya dide, sînaryoyê Efganistan mîna Amerîka. Beşar el-Esed seredana Îranê kir bê ku Rûsya agihdarê seredanê be. Îran û Beşar el-Esed li dijî Rûsya rêkeftiran dikin. Amadebûna Rûsya derbarê qurbanîdanê bi rejîma Esed li hember berjewendiyên xwe. Metirsiya rejîma Esed ji rêkeftineke Rûsî Tirkî bi razîbûna Amerîka. Wezîrê Berevaniya Rûsya çû nava koşka Beşar el-Esed bê agihdarbûna wî. Rûsya bixwe jêdera eşkerekirina nameyên nerazîbûnê ji rejîma Sûriyê de. Xwesteka Rûsya bi danpêdana aliyên navdewletî derbarê hejmûna wê di Sûriyê de. Bêzarbûna Rûsya ji siyaseta Beşar el-Esed. Rijdbûna Putin li ser guhertina siyaseta rejîma Sûriyê li gel opozisyonê. Bandora kêmbûna bihayê petrolê û belavbûna vayrusa korona li ser Rûsya. Guhdana Putin bi dawîanîna karê leşkerî yê Rûsya di Sûriyê de. Dezgehên rejîma Esed fermanên xwe ji Beşar el-Esed wernagirin. Derketina Ramî Mexlûf ya dawiyê. Piştbînîkirina Rûsya ji rêkeftineke Amerîkî, Rûsî, Tirkî, Îranî ji bo roxandina rejîma Sûriyê.